Azadî bi vê sloganê îro 8 Adarê 166 roj li ser vê rojê derbas dibin. Îro bi slogana Bi jin jiyan azadî ber bi şoreşa jin ve li seranserî herêmê Bakur Rojhilatê Sûriya gel dakete qadan û ev roj pîroz kirin. Belê bînerê me normalde ev roj bi şahî û coşeke pir mezin tê pîrozkirin. Lê îsal ji ber sedema erdhejê tenê çalakî bi meş derbas dibin. Bînerê me îro em li bajarê Dêrikê ne. Helwest û nerîna jinan ji bo vê rojê çi ye em ê bi hev re di dosya xwe îro de nas bikin. Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî. Jin jiyan e jiyanê nekujin. Jin jiyan e jiyanê nekujin. Belê hedê cejna jinan li we pîroz be û ji bo vê rojê hûn çi dibêjin? Em jî serî de cejna 8 Adarê li roj û ronahiya xwe xwediyê tekoşînê şêrê qefesa xayîn û bêbext û dakirkera de li rêbera rêbera Rêber Apo bi navê hemî jinên cîhanê taybet jî bi navê jinên Kurd em lê pîroz dikin ji ber çi ku hemî keda wî ye û fedla wî ye ku jin îro roja xwe nas kiriye roja 8 Adarê munaseba bîranîna jinê çi ku 128 jina canê xwe kir diyarî ji bo jin azad bibe ji bo wekhevî neqeba însanetî û dinyayê de çêbê hêdî jin werê xuyakirin ji ber welê 8 Adarê hate hilbijartin bi kedê bi taba jinê kar û xebatê jinê pêşketina jinê. Ez dibêjim hevala Kirara Zîtko û Roza Strembûr hezar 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 milyon carî li hewa pîroz bê ku ev tekoşîna hinê hewa berdewam kir, hewa dest pê kir û îro bi rêya hewa fikr û felsefa Rêber Apo tê berdewam kirin. Belê gelek spas. Belê hadê em cejna jinan te jî pîroz kin tu ji bo vê rojê çi dibêjî? Ya dê gejna we jî pîroz be ser sera û ser çava em vê gejnê cim'ê miletê ku Seyîda Rêber Apo pîroz û bimbarek ke wextê ev qewete dayî jinê û saeta we xweş. Jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî. Banga jin jiyan azadî xwedî lê derkevin û nehêlin destê dijmin û xayîn û bêbexta de ji ber çi ku jin azad nabe civak azad nabe, civak azad nabe Rojhilata Navîn azad nabe. Serkeftin, serkeftin azadî ji bo jinê. Gelek spas ya dê em dîsa vê rojê li we pîroz dikin. Hemî jinên cîhanê pîroz bê taybet jî jinê Kurd pîroz bê ji ber çi ku jinê Kurd pêşengên jinên cîhanê ne bin felsefe û rêbertiya Rêber Apo de. Belê bînerê me yê hêjan haya dê jî li gel me ye. Em ê destpêkê ya dê bi hev re nas bikin. Her wiha nerîna wan ji bo 8 Adarê ya dê ji bo te dem baş em destpêkê te nas bikin. Navê min Sînema Hemze Sewêdiyê, ez dayika Şehîd Mezlûm û Şehîd Koçerên Şehîd Aydin im. Ez vê roja 8 Adarê roja jinê ez serokê seroka Serok Apo pîroz û bimbaret dikim. Ez bijim serokê min hebîna me em hebîna xwe te de dibînin. Serokê min tê azad bide em înşallah nêzîk nedûye em ê te xwe nîv da xwe de bîn me. Ez badke her çar parçeyê Kurdistanê jinê bindest jin hemî dayikê me ne xwiyê me ne bê ferq û cidayî xwe em azad in xwe azad bikin û em xwe komîserê yek û du bikin. Xeta Serok Apo xetek pîroz e, xeta şehîdan e. Me ciwana dest pê ke em ê ciwana ser bikevne. Ez badke zilamê şeref û romet ez bêj îda pîroz û bimbarik ez weş we pîroz û bimbarik dikim dayikê şehîda. Û malbatê YPG û YPJ û Esayîşê em bijin miletê Kurdî welatparêz, yekitî, yekitî biratiya gela, hebûna xwe em di xeta Serok Apo de dibînin, Serok Apo ji hebûnê tunebîn çêkiriye, em xêra Serok Apo li vê derê giyaneyê ku di em îda xwe pîroz dikin, keda Serok Apo bi xwîna şehîda hatiye, em bijin jina îda we pîroz û bimbarek we her çar parçeyê Kurdistanê çi însanê li me temaşe dike, guhdar dike. Îda em destê dayikê şehîdan ramîstin, em bêjin hûn hene, zarokê xwe xwedî derkevin, tevlî hevala bigen, yek dikevin ava de dixeniqin, ket gijmer nakin, zilamê revok tu jê nayê. Zilamê di welatê xwe de şehîd bikevin, şehîd Hebîbilan e, şehîd Miqedis in, rex Rebbilalemîn jî biratiya gelan e, pîroz in. Belê hedê ji bo kujarê jinan kesê ku heya niha jina dikujin, jinan dikin hedef hûn ji bo wan çi dibêjin? Ez bêjim jin jin nîvê mişteme e, jin mişteme hemî ye. Jin stûna nêve ku ne koçer dibêjin. Jina azad we û karê mala xwe rêve û hewcê tu kesî neke. Em hewcê Rebê xwe û em mala xwe hewcê xwe teslîmî tu şerefa xwe teslî kes nakin. Jina taze we eslê jinê jin e ne eslê jinê mezin mezin. Ez keça raîsa we jî ez kîro xwe nê ez mala xwe nê vana ez ne ez pîs û ez kole we ez ê kole we me. Jin jiyan e şeref û rûmet e keramet e dayîk e xwe ye diye û bijî serok Apo jin jiyan azadî jin jiyan azadî. Bijî serxwebûn bimrî kedxwarî bijî serxwebûn bimrî kedxwarî bijî Partiya Karkerê Kurdistanê Abdullah Ocalan. Jiyan nabe. Bê serok jiyan nabe. Roja heştê Adarê di serî de li hemû jinên cîhanê, li hemû jinên tekoşer, jinên berxwedêr, jinên ku li pey xeta azadiyê dikevin em pîroz û bimbarek dikin. Rastî jî ji bo me heştê Adarê ne tenê rojek e. Di salê de hemû heştê Adarê ji bo me, ji bo berxwedaniyê, ji bo azadiyê, ji bo azadkirina civaka xwe em heştê Adarê dîsa pîroz dikin, li we hemiya pîroz dikin, bijîn serkeftin bin. Gelek spas li we jî pîroz be. Sax bê, her hebê. Belê adê em heşê adarê li we pîroz dikin û bi slogana Jin jiyan azadî bangawaziya we ji bo hemî jina çi ye? Em li we jî pîroz dikin. Em tevayiyê jinê ku îro yê kedkar bûne ye ku îro heştê adarê de em her çar parçê Kurdistanê ser asta ku Bakurê Sûriye taybet jina Kurd em pîroz dikin û em taybet ronahiya xwe, bîwariya xwe, Ujdana xwe, demîrê xwe, nasnama xwe Rêber Apo em pîroz dikin taybet em dibêjin ku îro heştê Adarê li hemû jinê ku îro taybet bajarê Dêrikê hemû mukewînatê xwe ve hemû mukewînatê xwe ve îro derketina qada ne jin tenê jî heta hevalê xort jî hemû derketina ku em piştgiriya heştê Adarê bikin û em nasnama jinê Kurd û jinê hemû mukewînata ku em didin diyarkirin. Çawa Rêber Apo pêşiya me ronî kir, em jî îro dibêjin ew Rêber Apo ku te got me meşrûê jin nehişte nîvçe, em soz didin Rêber Apo ku em vî meşrûê jin em dawî bikin û em rizgarî ku fîzîkî Rêber Apo nav xwe de azad bikin. Belê gelek spas careke din heşê adarê we pîroz. Em careke din we jî pîroz dikin û em bêjin sala werê îşala fîzîkî Rêber Apo nav me de azad kiriye. Gelek spas ji bo we jî. Belê temaşevanê me jinan di nava helwestê xwe de diyar kirin ku ew ê hemî rojê xwe bikin heştê adarê. Bi slogana Bi jin jiyan azadî ber bi şoreşa jin ve îro jin li bajarê Dêrikê daketin qadan û ev roj pîroz kirin. Bîner û temaşevanê me em li vir gihiştin dawiya dosya xwe. Heya dosyeke din bi mijareke nû her bimînin di nava xêr û xweşiyê de careke din heştê adarê li we hemiyan pîroz be.